Fatma İsa di sal 1934 da li Ermenistanê li gundê Erezdeyanê ji dayîk bûye. Zarokatiya wî gelek dijwar derbas dibe. Wekî gelek dengbêjan, Fatma İsa ji di zarokatiya xwe de guhê wî li ser dengbêjiyê hebû. Dengê xwe yê Zîz û Zelal ji teva cuda dibû. Li radyoyê de dengê Fatma İsa gelek tê ecîbandin. Fatma İsa di redaksiyona da gelekî kilama jî dibêje. Bi taybetî jî kilama Demoho di dilê hemû Kurdan da cihekî giring digire. Di roja 15 Kanûna Paşîna 2010 da Fatma İsa jiyana xwe li Ermenistanê ji dest da. Dîrokê heta roja îro jinên stranbêj û dengbêj wekî Ayşeşan, Fatma İsa û Meryem Xan gelek zor û zehmetî kişandine. Di rastî de jinên dengbêjên Kurd, muzîka Kurdî ji bo jinan anî ciyekî pîroz. Çand û hunera Kurdî di warê hebûna me de xwedî ciyekî taybet e. Divê em jî xwedî li çand û hunera xwe û dengbêjên xwe derbikevin.